Girê Spî. Girê Spî. Ka çi? Ber agirê nemerda rûnenê. Belê. Bi xwe hatî ji ku hatiyê Mamoste Elî? Yanî ino ji xwe çêtir re bimeşe. Yanî bi her kesî re nemeşe. Yanî bi camêrekî re bimeşî gerek ji te baştir bê. Yanî bi xwe nimûne ji vir hatiye. Lê ew ê xwe rihê xwe pir e. Yanî şirovekirinê xwe pir e. Ino gava tu li cem yekî rûnî, tu pê re karekî bikî, tu pê re tiştekî bikî, wê siba li li serê te bikê minet. Ino min bi te re ev kara kiriye. Min qedrekî te kiriye. Ev min tiştekî elmuhim meqsed jê bi bi kurtî ino Tu ji kesê ji xwe çêtir re bimeşî, ji xwe pîstir re nemeşî. Nuqte ji vir hatiye û şirovekirinên xwe gelek in. Muhim ji xwe çêtir bimeşî. Li ber awayê her kesî rûnenî. Belê. Amûdê. Amûdê telîfonê neşkîne ha. Ê? Tu telîfonê neşkîne. Bera bi kêfî der. Evaya ji kesayetî re dibêje nuhayê tişte hebe rûniştinê xwe şevbihêrkê xwe berê ode bûn mamoste Elî wek ana ev şevbihêrka me ye ê berê ode bûn diçûn şevbihêrkê hevdû jêr dibêje hayê teşte hebe kesêk tu dineqîne bera te bilind kin ne te daxin. Ji mir bêje. Tê wê wateyê jî ha, ji mir bêje tu bi kêr digere zê ji te re bêm tu kî yî. Tu bi başar digere ekîd baş te qebûl dikin ji ber ku tu baş e. Tu bi pîsar bigere ekîd tu wek wan e. Yanî ew gera te û hevaltiya te û şevbihêrkê te ew tînin ser meclîsê û şibîhekê dênê ewaya dihedidîne û tişkîjan beşî ye ji van a giştika. Belê.